کۆژالیê desthilatê AKP MHP ve li girava Îmraliyê li dijî rêber Abdullah Öcalan tê meşandin didome. Zêdetirî 2 salan e tecrîda li dijî rêbera programtir bûye û bi henceta cezayên disîplînê nahêlin malbat ne jî parêzerên rêbertî hevdîtinê pêkbînin. Endamên însiyatîfa Sûrî ya ji bo azadiya rêbera axivîn. Nuha Umer diyar kir ku dirêjkirina tecrîdê li dijî rêbera bandorê li tevahî Rojhilata Navîn dike ji ber ku rêbera ya yekanê ya çareseriyê ye û got ji bo tecrîda li dijî rêbera were şikandin pêwîst e asta têkoşînê were bilindkirin. Kirna tecrîda li ser rêbertî bêguman yani bandora xwe heye li ser cîhanê giştî li ser Rojhilata Navîn taybet em bêjin yani ji ber ku wek kiriya çareseriyê fikrê netewa demokratîk yê serokatî ye û ev tecrîdaya bandor li ser cîhanê giştî dike. Rastî tiştê gotê xwestin ku ev tecrîdaya werişkandin yekemîn bilindkirina asta tekoşînê di nava civaka de yani ne tenê civaka Kurd li ser asta cîhanî û kesên em bêjin hiqûqnas duwarê diplomasî de duwarê siyasî de duwarê hiqûqî de hîn bêtir em bêjin wek dexdekê li ser van rêxistinên alaqedar wek rêxistinên mafya mirovan CPT yani gelek ev rêxistinên cîhanî hene yani ev kesana jî gerek hîn bêtir bi erkê xwe virabin. Herwiha endamê însiyatîfa Sûrî ya ji bo azadiya rêber Abdullah Öcalan, Slêman İsa Ehmedanî ziman ku ew weke însiyatîfa azadiya rêbera wê di belavkirina fikrê rêbertî de dewam bikin. Weke însiyatîf em ê timî teherekê debin. Em ê kar û xebata xwe zêde bikin. Em ê li gor usul û fikrê xwe yani ew çalakiyên demokrat, ew çalakiyên belavkirina fikrê serokatiyê, nîqaşkirin bi kesayetên xwedîfikr û raman re pênasiya rastiya fikrê serokatiyê rastiya serokatiyê ji her kesî re em ê karibin înşallah em ê diyar bikin ji ber em zanin azadî rastiya wê nayê naskirin bê azadiya fîzîkî a rêber apo. Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê herdem ji bo azadiya rêbera li qadanin û daxwaza azadiya rêbera a fîzîkî dikin. Xelkên herêmê dibêjin li dijî êrîşên li dijî fikrên rêbera pêwîst e têkoşîn û xebateke xurt were meşandin.